Li bajarê Qamişloyê Rojavayê Kurdistanê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye semînareke siyasî li ofîsa xwe ya rojhilatî bajêr birêkxistin kir. Duh roja Înê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye semînareke siyasî li ofîsa xwe ya rojhilatî bajarê Qamişlo birêkxistin kir. Semînar ji aliyê Mihemed Ismaîl, endamê Desteya Serokatiya ENKSê û Serokê Şanda wê ya Danûstandinan, her wiha berpirsê birêvebir yê Polîtbîroa PDKSê hate pêşkêşkirin. Tê de Ismaîl behsa dawîn pêşhateyên Rojavayê Kurdistanê, Sûriya bi giştî, her wiha yên herêmî û navdewletî kir. Em di hundir de ne, ne muarada ji derve ne. Em muaradekî di hundir de ne. Encumena Îştîmanî Kurdî 20 encumenê xwecihî di hundirê Sûriye, seranserî derê Sûriye de heye. Em muarada kin, em dikarin bibin pirek navbêna muarada hundir û ya ji derve.